Sirri Sakık parlamenterê Dem Partî ji Parlemana Tirkiye ji Ankarê li gel min e. Kek Sirri bi xêr hatî, kêfxweş bûm. Mala te ava ku tu dibî mîvanê min. Gelek spas êvar baş. Baştir. Ji vir heta wê derê selam. Baştir serçavê min. Kek Sirri, hûn û hikûmetê ji bo projeya çareseriyê gihîştine ku derê bi rastî? Xelk merak dike. Meselen qezenca Kurdan wê di vê pêvajoyê de çi be? Belê. Ev pêvajo eva nêskî 14-15 mehe pê avêtin. 27 Sevatê da Birêz Öcalan manîfestokî anî ziman got ji vê saeta şûn da got înê em bi çek û silahna bi demokrasiyê paradigma me li ser demokrasiyê me înşa bikin. O daxwastiya wê ji KCK ji PKK hebû xwe fes bikin ji çek û silah îro pêda ne îş û karê me ye got. Ji wê rojê heta îro PKK çend hemlê mezin kirin. KCK PKK rav û civînekî mezin kir got em jî dixwazin bê çek û bê silah bibe. Belê. Em xwe fes dikin got. Dûra di meha Temûzê da 11 mehê da wextê ku çek û silah hatin şewitandin ez jî li wê derê bûm li Süleymaniyê. Kurda ew mesaj da got em çek û silah yani em naxwazin îro çek û silah eger hûn divên çek û silah em çek û silahê xwe dişewitînin. Belê. Ji wê rojê heta îro hê pêkî navetine komisyon car car kom dibe belkî heta îro komisyonê tiştekî ku baş anî vê ziman MHP û AK Parti û Dem sê partî endamê komisyonê çûn Birêz Öcalan dîn yani muhatabê vî îşî kî ye Birêz Öcalan e çûn ev hev dîtin kirin ama xêrî wî heta îro komisyonê ti tiştekî nanî holê yani tiştekî ku meviya kir ê Kurdno baweriya we pê hebe em pê baş davêjin hûn jî werin tenişta me cî bigirin li her jî li her axa Kurda Kurd tên arekî ji bo aşîtiyê ji bo biratiyê yekîtikî mezin çêdikin divê ev projeya me teva ye ama hûn jî pêkî bavêjin ne parlamentoyê ne jî komisyonê heta îro pêkî navetîn. Baş e. Dikarûn hinek pê birayê azîz dikarûn hinek pê zû bavêjin. Mesela kek Selahattin wan dikarûn azad bikirin çünkü hem ahîm Avrupayê qerar dabû hem jî Anayasa Mahkemesiye ji ber ku Selahattin wan bêsûcin bêgunan evan neh sal ket sala daha gere ev azad bibûna ama heta îro hê jî em bi sebir disekinin em divên belkî pê bavên umudakî mezin heye di gel da ama gel naxwaze vê hanê texîr bikin bi Kurdî divên av di golê da bimîne av genî dibe. Ev meselek jî dûrî kûr e gerê di golê da nemîne texîr neve. Kek Sirri, meselen hûn dema ku diçin Birêz Abdullah Öcalan dibînin bêguman mesela Rojavayê Kursanê jî tê rojevê. Öcalan ji bo rojava çi difikire? Meselen ji Hesedê dixwaze çekandeyne yan na? Kekî azîz yani heyete ku diçê tê heyetê hevalê me divên Öcalan ji bo roj ava tiştekî wiha nayîne ziman. Ama di Tirkiyeyê da endamê partiyê wan û wezîrê wanê derva dewamlî diyatînin ziman divên tiştekî wiha heye em jî ji ber wî dibêjin ew komisyona ku diçe îmraliyê li wê derê heyet û tutanaxê wan hene wan bi çi şekliyê biraz zelal bê gel jî pê bizan bê. Wê rojê cardin min li Meclisa Tirkiye xeberdanekî kir wezîrê derva jî
Hakan Fidan jilwe bu mjera go Bray Aziz tiji bajarê min mûşe bapîrê wan ji mûşê çûne alî wanê ji wê derhatina Ankarê ama li wê der epê însanê ku pizmamê wî bin heta bi Kurdî got min got pizmamê der mûşê dibêjin bira Fidan neçê pizmamê me neçê Şamê bira herê Rojava daxwaziya Kurda hûn diçin Şamê tên em wî zanin ama asıl ciyê ku hûn herin gere ew ciyê Rojava ve hatta herin bi Mazlûm Abdî ra hevdîtinkî mezin bikin Kurd wî dixwazin hatta jê Rafetî min got hûn bi nîvê Kurda ra sulh bikin bi nîvê Kurda ra jî hûn nikarin şer bikin ew navê wî nave sulh eger ku hûn li Bakur dixwazin sulh û aşîtîkî çê bikin bi Kurdê din jî yani hem li Rojava jî li her çarperçê Kurda jî hûn gere bi Kurda ra dostaniyê bikin. Belê. Hûn li Bakur divên em ê sulhê çêkin. Ji başûr yek tê vê dera kek Mesûd tê hûn qiyametê radikin. Ev ya ne dostaniye. Li Rojava gelê wê derê, xelkê wê derê ji xwe ra nû tiştekî çêkirine hûn nikarin dijmintiya wî bikin. Yani îşê Rojava ew mesela wan e hûn bi dostî dikarin alîkarî bikin ama di Türkiye'de tiştekî ew anî zaman zaman hem Erdoğan hem Bahçeli divê sadece çekû danîn ji bo PKK'nî ne ji bo Rojavayê jî ama Hareketa Kurda jî divê tiştekî ew hatin ne em dixwazin sulh li Iraqê divê di nava Kurdên Rojavayê û Bakur da jî dostanî çêbê nava wan û Türkiye da jî hukukekî mezin çêbê. Başa. Kek sirrî. Hûn amade ne hazirin Mazlûm Abdî dawetî Tirkiye bikin? Vallahi gere bive. Em pê kêfxweş dibin. Yani mij Hakan Fidan ra jî got hûn çi çaxê bixwazin herin em jî hazirin. Yani aslında sulh bi vî şeklî tê çêkirin. Daha ewil Gazî Salih Müslüm kiribûn anî bûn vê derhanê qiyamet ranebû. Yani çi bû? Yani dostanîkî mezin çêbû. Îro jî Gazî bikin bên em bawerin ew ê tevê Kurda jî pê kêfxweş bibin. Ew însanê ku Rojava ev bi ked û emeka wan mezin heye ew ê jî viya kêfxweş bin. Kes naxwaze bi Tirkiye ra şer û pevçûn çêbike divên bira sulh çêbê. Riya sulhê jî Mazlûm Abdî bê Tirkiye. Başa. Li gor nerîne Vê dera jî em dikarin heyetekî bişînin Rojava herin wê derê Mazlûm Abdî bibînin. Aha hûn baş dibez dibêjim kek sirrî. Mesela hûn şandekî amade bikin ji Dem Partî biçin Qamişlo li gel Mazlûm Abdî bicivin belkî hûn bibin pirek navbênkarek di navbera Qamişlo û Enqerê de. Mesela hûn partiyeke mezinin weke Dem Partî dikarin vê rolê bilîzin? Vallahi em dixwazin em ji bo çareseriya vê meselê li vê derane di parlamentoyê de ne. Ez zamanekî pir dirêj da ji notûyekî heta îro di parlamentoyê ji wê rojê heta îro em dixwazin em pirekî mezin çê bikin. Pire sadece nava Bakur û Tirkiyeyê na. Em dixwazin li ku der Kurd hevê yani Türkiye û nava Türkiye wan Kurda da em pirekî mezin çê bikin. Eger ku me em dikarin herin ama daxwaziya min sadece em nînin. Em jî têdavin ama li vê derahanê kê ku destê wî da yetkî mezin heye ew gere herin. Yani işte Wezîrê Derva, Hakan Fidan daha etkili edin. Yani ew herin ve xweska Brez Erdoğan, Brez Bahçeli wan tiştekî ew habaniya ziman em bawerin ew çax tevê Kurda ew ê ji wan ra hem dua bikirina ew ê baweriya wan
ve sulhahane ki daha pır mezin bibi. Eğer ev peki bavejin veyahut da nokta ki da tişteki bir sermileme hem amadere hem jbo sulhane hem jbo vi şerru pevçune xunahane ki bir seklandın bu kurdi dven hadi avakil vi agiri ki emcid vejin yani avakil vi agiri ve tişteki bir meve sersera serçava. Kak seri ji salê nodiyan de ez te dişopînim. Yani ji partiya DP, ji HDP, ji hema ji wan deman da heta niha Dem Partî yani. Meselen tu her demê bi daxuyaniyên xwe yên ji bo piştgiriya Kurdan, ji bo mesela pirsa Kurd, ji bo çareserkirina pirsa Kurd xwedî helbesteke bi istiqrarî yani. Heta niha qet tehdîd li ser jiyana te çê nabe ji ber van helwestên te? Vallahi jiyana me ji bo xelkê Kurd fedavê. Kurdîsa divên dew xwestin kodik pişt navê. Em jî azadî dixwazin ji ber wê êrişî me jî dikin, îftira jî davêjin, tehdîtekî mezin mij malbata xwe bi 10 kesa ê ku jiyana xwe davê ê ku suîqas çêbû vê malbata me malbatekî mezin e em pirî pir tevê Kurda pir matûr bûne em tev jî matûr bûne ama yek rojekî meşbara va pê navêtiye o şiyara me em devamlî divêjin bira aşîtî çêbivê, sulh çêbivê, vê xûnahanekê bisekine Kurd jî mîna insana jiyanê xwe bikin, hek û hukukê Kurda biparêzin, ji wan re siyanetê bikin. Evanê hanekê li ku derê dik Kurd dikevin bidin ser hevdû dijmintiyê dikin. Yani kek Mesûd çend ro ewil hatû Cizîrê yani çi bû, çi qewimî ve kıyamet rakir. Me got bavê min çi bû, çi qewimî yani dostê we ne tên diçin wextê hûn jî herin wê derê hûn divin ezîzê wan, mêvanê wan çima bi çek û sîlah hatine. Bavê min çek û silahê we tev li Kurdistanê hene. Çiqa hek û hukukê we hevê Kurda jî heye. Wexta vana em tînin ziman evê ku van derê hanê ırkçî, milliyetçiyê wan me tehdît dikin, zarê me tehdît dikin, ew dikin ama ji vê saeta şûnda ji para pê avêtin tune em tev aşîtiyê dixwazin. Tabii de vê welatê hanekê da hinek kes hene neyarê Kurdan e. Kurd li Başûr vin, li Rojava vin, Rojhelat vin, hatta li Amerîkayê vin dijmintiyê dikin. Yani do dîsa şer û pevçûna me çêbû. Me got bavê min hûn çima ji ala Bakur hûn ew dikin çima hûn dijmintiyê dikin. Di dünyayê da bi tona beyrekê wan û ala wan heye sadece hûn ji Kurdan re ew dikin. Bi vî şeklî yani di Tirkiyeyê kesmekî wiha heye ama xweyê vicdan jî hene. Ku mesela em car carna vana ku bînin ziman parlamentoyê de ku ne Kurd vin jî tên me pîroz dikin divên hûn her hevin tev ne dijminin evê ku ji xûnê siyasetê ku ji xûnê menfaet ew dikin ew dijmintiya me dikin em eva 40 sal e wan ra şer û pevçûn û mücadele devam dikin. Gelekî spas mala te ava Sirrî Sakik parlamenterê Dem Partî ji nava Parlemana Tirkiyê ji Enqerê. Zor spas. Ji me jî spas gelekî selam ji tevê gelê wê derê re hûn her revin mala re jî ava vê. Gelek spas. Bu aşîtiyê em tev dest bidin hevdû mesela Kurda tevê Kurda ye ne Bakur û Başûr tenê ye evê tevê Kurda ye gelekî spas. Gelek spas mala te ava. Baştir.